Li taxa Uzaî li Beyrûtê xwedanavedenga nexweş êdî reng li şûna gotinan hêviya belav dike û huner wî navî li ser wê radike. Hunermend ji seranserî cîhanê hatine vê deverê ku niha navê wê bûye Ozvîlî û her tişt bi keda vî kesî çêbûye. Îyad Nasir ku hizir kir vegere cihê xwe li Uzaî û wê bi hunera grafîtî nîgarên li ser dîwaran bixemlîne ku ta niha li nêzî 100,000 dolar li vê projeyê xerc kiriye. It's not about only beautifying the city. Ev e ne bi tenê bo xemlandina bajêr e, lê ew ji bo yekbûna welatiyan e. Ew ji bo şikandina rûtînê ye. Çawa welatî bibin berpirs û bi rastî bibin Libnanî, ew dest bi pakkirina kolanan bikin ji bo serfiraz be. Taxa Uzaî ku li ser qirax avê ye li ser riya Firokxaneya Beyrûtê ye, yek ji taxên pir feqîr û metirsîdar e. Lê belê gelek ji hunermendên gihiştine wir tiştekî cuda dîtin. I didn't expect. Min guman nedikir ku em karibin peywendiyan bi xelkê vê deverê re bikin. Ez 15 xulekan dûrî vê taxê dijîm. Em wek hev in, em tev ji Libnanê hez dikin. Proje di vê payîza dawî de dest pê kir. Bi amadebûna hunermendên ji deverên dûr mîna Amerîka, Brazîl, Rûsya û hin welatên din. Ji aliyekî dinê jî pîr û ciwanên taxê jî beşdarî vê projeyê bûne û pêşwaziya hunermendan bi dilgermî dikirin. Her wiha jî Îyad xwedanê projeyê dixwaze ku taxê ji gemar û qirêjê pak bike bi alîkariya kesên wê û xewna wî ku ev proje li seranserî Libnanê belav bibe bi alîkariya hikûmetê. People maybe they think Xelk guman dikin ku ez milyarderim yan xeşîm im, ku parên xwe tavêjim. Na, xerckirina paran di vê riyê de wê bibe nimûneka baş ji bo em destê xwe li ser welatê xwe deyn û nehêlîn ew winda bibe. Ev proje tîne ziman ku huner beşeke ji jiyanê û prensîbeke serekî ye di avakirina welatan de.